Qoba Şerfedin Yek ji cêm pîroz bona izdiya. Piştî lalişa Nûranî herûsa jî Qoba Şerfedin tê hesavê merke. Qoba Şerfedin sedan hezaran sala bona izdiya bûye cê dua û abedetê. Li xênî wê herûsa jî ew ciya bona izdiya bûye cê parastinê, dema komkujî û fermana. Sala 2014 jî dema komkujiya izdiya hema ji ber Qoba Şerfedin parastina Şengalê dest pê bû û xewatên izdiya sernavê Hêza Parastina Şengalê piştra jî Hêza Parastina Êzdîxanê çêbûn. Pê serfermendariya Heydar Şeşo û gelek xizmetkarên mayîn. Zêdetir 18 cara qewatên Daîş êrişî ser Qoba Şerfedin kiribûn. Li berxwedana izdiya û hukmê zêretê ew hicûma darbûne seknandin. Pê elametiya ragihandina Êzîdî Pirêz, di nav miqala Şer ber Qoba Şerfedin sermijara 17 meha 11 sala 2014 tê gotin. Îro şebeqê leşkerên qewata Hêza Parastina Şengalê seknandine hicûma cîhadîst e ser Qoba Şerfedin. Hicûm nêzîkî seheta nîvê niha bûye. Piştî çend derdayîna qewatên Daîş li nehiya Şengalê, hîviyên ewekî cîhadîst wê qewatên Xatomî serhev bikin û carekî jî hicûmî ser qewatên êzdiya bikin. Navbêra çend meha Qoba Şerfedin bona qewatên terorîstî ya bi navê Daîş bûye armanc, çimkî Êzîdî êdî 106 roje li vir berxwe didin. Ev tenê mesele sala 2014 bû ku Êzîdî hema ji ber Qoba Şerfedin xeparastin û berxwedanekî mezin dest pê bû. Piştra jî hilbetên bêjin ku Daîş şikest ji ciyayê Şengalê vekişiyan. Çaw me got ev tenê nimûnek bû. Sedan hezaran cara Qob û ziyaretên êzdiya bûne cê parastinê, nek tenê bona dîn, herûsa jî ji fermana û komkujiya.